Temaşevanên hêja yên Stêrk TV'yê di xelekeke nû ya bernameya Avzêmê de em dîsa bi we re ne. Îro li stûdyoya me Nesrîn Mihemed ya jî bi navê ku tê naskirin Nesrîn Botan mêvana me ye. Hûn bi xêr hatin. Xêra Xwedê li te be gelek spas. Sax be. Ji zû de em du we de bûn, zû de me dixwest hûn tevlî bernama me bibin lê îro bû Hetanî derfet çêbû. Derfet çêbû. Gelek bernameyê we hebûn ya xwe delalî dikir? Na wela bernameyê me hebûn. Bernameyê we yê hunerî. Tu tiştexilî aram em meşxûl bûn. Gazin gazin ji şixul nav ji bo wê. Belê. Ez dîsa ji van bûn mêvan. Erê her bijî war. Hûn berî min jî hatin stûdyoyê û dema hûn tên jî hûn xweş tên hûn tam tên. Rûyekî xweş helbet em ê werin. Hevalê me yê din dikare wan bidin naskirin ew her du heval berê tevlî bernama me jî bûbûn. Şêxoyê belê ser Kajonê heval Şêx Mûs ser tembûrê her wiha Kovar ser gîtarê. Ew jî hemû te ew anîn cem ev du ya ew grûp bikin kom bikin ew jî. Grûp in. Wê jî ro pê bername bi me re kar bikin. Her bijî her bijî. Ew tiştê ku em dawî bijin emaneka bijin. Na bêlin surprise. Ê tamam bila bila bimîne surprise. Bêlin surprise. Tu wek Nesrîn Botan tê naskirin dikarî ji wir dest pê bike ya jî ji tu ji kû derê yê dikarî bi xwe bidî naskirin wê baş be. Ez ji Qamişlo me. El Qamişlo çêbûm bes eslê me em ji Çiyayê Ebdilezî ne. Çiyayê Kizwana. Erê. Bes ez mixabin el wir çê nebûme. Ez bavê min û kalkê min wan li wir bûn. Ew qesa li hevdu nas dikin vêna ewel car dibîst. Ez ji çiyayê Kizwana me. Erê. Belê. Gundê we hîn li wir heye? Gundê we li wir heye? Gundê me li wir heye, erdê me hene li wir. Erê. Tamam. Êdî em ekîb giştik em ê bên carkê. Qamişlo çêbûme. Kengî dest bi hunerê kir, kengî te dest bi strana kir ya ji bilî strana te kengî dest bi hunerê kir? Xwedê ez dîsa bêjim. Tu karî bêjî. Heta na te gelek bername digotî ji me re jî bêje. Ez gelek bername dibêjim bi kengî dest pê kiriye. Min not û ez bêjim not û heft min dest pê kir. Dest bi karê hunerê kir. Bes destpêkê min ne dest bi rast muzîkê kir. Beşê govendê hebû, şano hebûn. Bes piştre hêdî hêdî dest bi karê muzîkê jî kir. Vê dawiyê min karê muzîkê tespît kir. Tenê lê min karê muzîkê kir. Te dît got tu duwê de bêtir jî hatî. Min dît ez li wê de duwê de bêtir û hemî gelek kar jî bi hev re nedibûn bi rastî. Bargiran bû min ji xwe re yek hilbijart, riyek hilbijart. Nota hefta de kîjan kom bû wê çaxê? Koma Volkan bû. Koma Volkan. Berî Koma Botan Koma Volkan bû. Erê. Koma Botan berdewamiya Koma Volkan. Eynî kom bû bes navê wê guhartin vê dawiyê. Ew şerekî li li çayê Botanê şerekî giran derket wê çaxê. Me koma xwe navê kir Koma Botan û ev teqrîben bêjin 30 sal li ser wê mayê. Ser navê Koma Botan. Û wilo tê naskirin jî. Her Nisrîn Botan, Koma Botan, her. Daniş Botan, Nisrîn Botan yani endamê wê êdî bi komê jî tê naskirin wek paşnavê xwe wilo danî. Yani rastî jî navê Botan ne me li xwe kir, her milet me kir. Milet got mesela Nisrîna Botan, Danişê Botan, Koma Botan wan paşnavê me milet li me kirî rastî bêjim. Mayî û bi dikevî jî. Erê. Em jî bi hêvînin li gorî vî navî bin. Bi kîjan stran ji me re amade kiriye destpêkê de temaşevanê me elimîn dengê we gelek ciya bihîstine li vir ji stûdyoyê we çi ji me re amade kirine. Em ê stranekî destpêkê bêjin li ser serok e. Gotin û awazê wê ê mamoste Delîl Mîrsaz in. Em dixwazin di perça ji bo bînera bêjin. Kerem. Amade ne heva? Erê mamostayê mezin tu çûyî Romayê Te danîbû ser milê xwe barê dinyayê. Bê te mamostayê mezin sebra me nayê. Bê te mamostayê mezin. Sebra me nayê. Ti bûyî roja gelê nedî tî ye ronahî. Belav kir te mij û dûman ava kir sahî. Rûyê zarokên ken nedî te çêkir şahî. Ba û av û roja me ye jîna bêdawî. Ba û av û roja me ye jîna bêdawî. Riya te bersiva Tewrat, Încîl û Quran. Rûreş bûne padîşahê civaka gelan. Kevokên aştiyê xistin ber bend û zindan. Devokên aştiyê xistin ber bend û zindan. Zerdeşt û Îsa û Manî îro Ocalan. Zerdeşt û Îsa û Manî îro Ocalan. Zerdeşt û Îsa û Manî îro Ocalan. Gelek spas. Destê we sax be, devê we sax be. Saxtir gelek spas. Hûn derketine gelek bernama, gelek çepik jî bihîstine. Erê. Û hestekî çawa ye wextê Çepik. tiştê ku hûn dikin were ecibandin ji hêla gelek kesa ve hestekî çilo yê çi bi te re ava dibe? Dema em bêjin Êl te godar gel li çep ka dixin. Helbetî tiştekî xweş wextî insan dide, mirov dide wê çaxê kesên pêşberî mero yanî xweşbûnekê bi çepkan mero yanî hîs dikin û xweşbûnekê heye. Xweş e jî wextê tu beramberê xwe tu dibînî kesekî Te hîs dikin û te tiştekî xweş dayî gelê xwe. Hena koma botan gelek stran ji wer tên hinek dibêjin vayî te dîm ev helbest nivîsî hûn ser dişuxulin hûn dikin stran. Û berî ku hûn wê stranê. Bisecilînin, qeyd bikin ya berî ku hûn şahîkê dibêjin mesela tu pê dihesivayî ev stran wê gelekî ew bi wê gelekî bi nav û deng vede û ya jî ev stran navê zêde nav û deng ve nede. Ew hest bi te re ava dibe? Ev ez bêjim yanî ne şert e. Yanî gelek stran hene jî me çêkirin jî me digot belkî ciyê xwe negirin. Lê rastî jî ciyê xwe digirtin. Huner çawa yê stran? Tê stranê çê bike û bavê ji nav gel. Yanî guhdarvanê hemî strana jî hene. Wek tu çawa tiştekî çê dike yanî wek dibêje zibûnê wê hene, tiştê wê hene. Ew tu mînak ji vê nabidî yanî ew mînak van strana. Ê got digot belkî zêde nav deng ve gelekî belav. Gelek navdar bûn. Stranê me navdar rastî jî strana destpêkê wa şehîd. Ew gelek milet jê hez kir. Hetanî roja îro jî. Yanî carekê ez çûm Başûr li wê dekê jî li ser riyê wan dema mero diçûm çûn aliyê Silêmaniyê. Di erebê wan de yanî guhdar dikin gelek jê hez dikin. Mînak bêjim ew strana me yê a Koma Sakîne a li ser YPJ'ê gelek jê hez dikirin guhdar dikirin. Ez bêjim ew strana wa şehîd ya Koma Botan Dahola Şer. Dahola Şer gurme gurme hîn jî lê guhdar. Şoreş û serhildan e. Yani ev stranên ê ku ez em pê navdar bûn jî rastî jî stranên hevbeş bûn. Ne stranên Nisrîn Botan tenê bûn. Stranên hevbeş ez pê meşhûr bûm. Rastî yani merov pê nav dide. Hestên wê çaxê çawa bûn wextê xebatê van stranan dikirin derfet ekîd ne wek niha bû. Bawer bik aram dema me ew stran çê dikirin yani imkaniyat nî gelek zeîf tiştik tune bû me car carna kehrebe jî tune bû me diçû molidekî biçûk hebû me dibir cem hevalê xwe yê stûdyo ciwan me banzîn nav hev di me banzîn dikirî em diçûn ji bo em strana çê bikin. Yanî gelek stranê me yê destpêkê yê got me çêkir jî hemî jî me ne ji bo ino em me çêkirin ji bo em pê meşhûr bibin ya pê nav û dengê me derkevin. Wê çaxê wilo dixwest şoreş bû destpêkayî bû germ bû yanî berhem lazim bûn rastî. Me jî li gorî demê û hedes bêjin bûyerê me karê xwe dikir. Û wextê me stran derdixistin gel jê hez dikir bi rastî. Di strana de ya ji şahiya de hertim tu ser nigayî û tu gelkî tevgera te jî zêde yî. Di vir de bi te zehmet tê wextê tu rûdinê. Bi te zehmet tê were tu bistirê. Ew heta em ew kamîra a tev digere a hereketlî em karibin bînin wê şaxê. Wê şaxê tê karibi ser nigayî strana bêj. Stranek wê demê we ji me re amade kiriye ya we stranek din amade kiriye me destpêkê nepirsî bê te çi amade kiriye. Gelek stran hazir kirin bixwazim ê strana bêjim sadece me pirin. Stranekî min heye a havînên germ. Ew gotin û awazê te? Na gotin û awazê Ernesto ne. Bes min û wî me gotiye. Kerem bikin. Ev stranaya jî rastî jî me got me bawer nekir lo gelek jê hez bike. Bes piştî derket ev stran gelek jî hat hezkirin. Li ser tevnên civakî baş belav bû. Erê. Xwe vê stranê jî diyarî guhdar û bînera dikin. Kerem bikin. Havînên germ diçin bêdem tînin jan Bê te payîzên sar mêvanin Zivistana tûneyê diqerise hişê Buhara jînê li min zor e. Havînên germ diçin bêdem tînin jan Bê te payîzên sar mêvanin Zivistana tûneyê diqerise hişê Buhara jînê li min zor e. Bêriya te dikim kat û şengezîna min Tu çûyî rê û tî yek bê dawî Stêlkên xemgîn. Xwîna te yê sincanî Tav heyva şeva mondayî. Perçe bû dilê te digot ta min neşîne Rondikê çavan nebarîne Nêmeyên buharê bi şenge jînaro Şîn dikin rengê miryayî Perçe bû dilê te digot ta min neşîne Rondikê çavan nebarîne Sozên me yên buharê bi şenge jînaro Şîn dikin rengê miryayî Bêriya te dikim kat û şenge zîna min Tê çûyî rêwitî yek bê dawî Stêrkên xemgîn bê te da te yê sincanê Tav heyva şeva mondayî Bêriya te dikim kat û şenge zîna min Tê çûyî rêwitî yek bê dawî Stêrkên xemgîn bê te da te yê sincanê Tav heyva şeva mondayî. Gelek spas bo ekîba muzîkê. Hestê we sax be. Ev stran me vîdya wî dîtibû lê ana bi dengê te me bîst zindî xweştir bû bêtir kêfa min stranê hat. Ev me klîpa çê nekir rastî tenê me wisa bila kiriye. Erê lê deng deng hebûn ew tu Ernesto dengê we gelek belav bûn. Erê. Erê me li wir godar kiribû. Ez wî bi hev re dibêjin hevbeş dibêjin. Ana bi zindî me godar kir xweştir bû. Rast. Erê. Ev te gotibû em derdikevin derve başûr ji bilî başûr jî ez zanim te dî hûn derketin Rûsya jî. Li wir hest çawa bû, li wir eleqedarî çawa bû? Stran wextê te digotin ew jî bi te re digotin wek tu li Rojava dibêjî. Erê helbet digotin. Ez rast derdikevim dervî Rojava, gelek konsertê min li wir hene. Şahiyên rêxistinê hene. Diçim aliyê Libnan, Başûr, di carî ez çûm Rûsya. Rastî zê rastî jî yanî hestekî xweş e gelê wir pir ji hunermendê Rojava hez dikin. Her dişopînin, her şoreşa Rojava dişopînin. Yanî kesekî hunermendekî ji vir diçe bi rastî jî pir qedir didinê di. Û em jî yanî kêfa me jî hat rastî em diçin dervî wextê tu diçi dervî Rojava tu tu dihesin û barek li ser hatî ser piyê te gerek tu yanî baş lêkolîn bike baş di aliyê hunerê di yanî li vê dekê me dema tu derdikeve konsertekê tu dibêjî hemî gelê min in tişt nabe bes tu diçi wir miletekî cuda yê gelek netew li wir hebûn gelekî Rastî jî guhdar dikirin. Dîmenê wê hene dîmenên konsertên 15 tebaxê 19 tîrmeyê yên li wê dekê. Bi rastî jî coşekî gelek mezin çêdibin. Milet Kurd in bêtirê xwe. Kurdên li Rûsyan yên Bakur in, yên Rojava ne, yên Rojhilat in, yên Başûr in. Yanî hemî Kurd li wir kom bûne. Birayê me Êzîdî gelek li wê dekê ne. Me li vir me gelek kes nas kirin. Di kolanê de ya di nava xebata de ya li cihekî me hevdu nas kiriye. Bi saya strana digot min vegeriyan Rojava. Stran wek hestekî welatparêzî ava dike ya bêrîkirina welat jî ava dike. Wan hesta jî tev digerin diherikînin. Ekîd erê erê helbet. Ê wextê we jî ve van konserta da yanî kes hat cem we ya te dî ê dixwazin bi we re sureta bikişînin ya dixwazin te dî bi we re hema biştaxilin tiştê wilo hebûne. Erê ekîd e helbet hebûn. Erê me hunermendekî dema ji Rojava dire suret digirtin rastî jî. Yanî em jî me xwest en û em jî wek xwe têxin nava wî miletî, dilê wî miletî. Ew jî dûrî welatê xwe bûn. Yanî gelekî yanî wan jî bêrîkirinekî wek te got bêrîkirinek mezin yanî heta roja em hatin jî dibê digotin silavê me silavê me germ ji Rûsyayê ji paytexta Rûsya Mosko yanî silavê me bişînin ji gelê Rojava re. Dema tu jî tu li Rûsya bû ê vir jî ban te dikirin digot werin te ew wan jî bana jî bêriya te dikirin digot werin. Rast li vir jî kar hebû ketibû nav hev di. Lê em çûbûn bi rastî jî bi hezarê kîlometra em çûn. Li wir jî kar hebû. Me jî heta karê xwe xelas kir em vegeriyan. Ew Hacî bi te re hatibû spî bû wextê vegeriya bû. Hewa wir bandorê lê kiribû. Hacî. Ev te qala 97 kir te got min bi govendê dest bi xebatên ê çandê û hunerê kir. Kê ji te re got strana bêj? Ji ber xwe ve te li wan nerî li komê dinerî tu tevlî wan bûya? Na wellahî. Na min qet yeqîn nedikir rojekê ez strana bêjim, bibim hunermend û bêm herim ser sehnê. Xwişka min Şehîd Zelal ew endama Koma Botan bû. Ji xwe wê ez xistim çand û hunerî de. Berê min da çand û hunerî. Wê çaxê yanî Koma Botan ew di Koma Botan de bû. Ji xwe xwişka min çû çiya derbasî çiya bû. Ez mam hevalê wê gelek Ê koma botan pir jê hez dikirin, bi rastî jî gelek ji Şehîd Mizgîn hez dikirin. Gotin em dixwazin tu jî were şûna Mizgîn, strana bêje. Ekê yanî helbet wê dengê te jî wekî Mizgîn xweş bi. Bes dengê min ne riba riba ê Mizgîn xweş bû. Yanî dengê wî gelek xweş bû. Hêdî hêdî hevalê me ê mamoste Kazim, silavê me jê re hene. Wî ez fêrî stranê kirim. Yanî ew bi min gelek bû alîkar di aliyê stranê de. Ez qederê sê sala koro bûm li pişt hevalê xwe. Min koro distira. Vê dawiyê di hezaran de albûma Koma Botan ya sêyemîn derket. Stranek dan min, stranekî min solo tê digot. Piştî sê sala. Bingeh dest pê kirî û hêdî hêdî. Hêdî hêdî min dest pê kir. Berî şoreşê ew kar û xebat zêde tune bû. Tenê Newroz bûn, pazdehê tebaxê bûn hew yanî tiştekî zêde tune bû. Wê çaxê me karê hev beş bêtir dikir. Solo jî hebûn bi rastî didan yên ku îmkaniyatê wan hebûn. Lê piştî şoreşa Rojava em ketinê de. Me solo jî got mecbûrî gelek hunermend tune bûn jî gelek xwe nedidan ser xwe nedidan ser karên hunerê. Destpêka şoreşê ha yanî gelek stran me çê dikirin. Strana Bihara Gela mînak bêjim Bihara Gelan yanî me ew ji bîra kir rastî jî ew stran gelek nav da û gelek milet jê hez jî kir. Me bang gelek hunermenda kir me xwest ji Efrînê hetanî Dêrikê hemî hunermend tê kom bibin. Çend kes wişa çend hunermend kom bûn di wê Wê çaxê em stranê de? Du hunermendê jin bûn û sisiyê xort bûn. Çarê xort bûn biborîn em çar Çar hevalê xort. Yanî hedefa me, ermanca me ji vê stranê em yanî gelek kesa tevlî bikin, gelek solo hata tevlî bikin. Lê mixabin kesê xwe neda ser. Gelek hunermenda gotin destpêka şoreşê yî û bihara gelan jî te ji bona Sûrî me stran got. Yanî tu wek tirsiyan. Yanî hunermend tune bûn. Wê dest yanî destpêkê dibêjim hunermend tune bûn. Ê mecbûr in me bi şeş kesa me klîpa xwe çêkir. Û ev rê vekir û ev derfet ava kirin niha niha gelek kes in. Ê veşe ê xwe vedişartin hebûn, ê bi wan re tune bûn pê hisiyan hebûn. Erê piştî em timî em dibêjin em bûn wek pirekî ji bo hunerê. Hêdî hêdî îca kes li ser wê hatin avakirin û gelek kes derketin û bi taybet ana nifşên nû gelek hene. Husên Amûrcan wextê disekinin û do aciz dibin ez bawer im wayê. Hevalê me yî Hevalê me jî aciz bûne em wan biherikînin gorî te. Bi kîjan stranê hûn ê wan biherikînin? Em kîjan stranê bêjin me amade kiribû. Wellahî ez nizam hema ka kîjan stran be em bêjin. Her lawik. Di xew de elawo marê reş te vedawo. Ê lawkê min anî îmanî her lawik herê lawo. Ê kerem ke were xanî her lawik herê law her lawik herê lawo her lawik herê lawo. Welatê me cinnet e, me ji Rebbê xwe minnet e. Ha kurko ya me nîne, ya te divê me ew nîne. Muzîka me şîrîn e, hevalê me kurdî ne. Me şal û cemedanî ne, bi eslê xwe em zengîn e. Em miletê jêhatî ne, bi eslê xwe em razîn. Miletê jêhatî ne, eslê xwe em razî ne. Her lawik herê law, her lawik herê law, her lawik herê law, her lawik herê law. Saeta we xweş, destê we dê we sax be. Rojava Dêrikê çand dike û Efrînê çand dike, Kobanê û Cizîrê çand dike. Yanî gelek çand ê kurdewarî jî û gelek neteweyên din jî nav hevdû de ne. Ev dewlemendiya hunerê ava kiriye. Hûn jî vê dihisin mesela di hêla meqemata de, derxistina denga de û vê dewlemendiyê dihisin? Ana helbet ana li Rojava yanî karê herî baş li Rojava tê kirin. Wek te got jî dewlemendiyek mezin heye di aliyê qirikê de. Yanî berê belkî tinebûn di aliyê meqamata û em bêjin kesekî akademî fêr bibe ew tinebûn. Lê dîsa jî qirikekî paqij bû. Em bêjin di aliyê Dêrikê koçera xelkên Efrînê, hunermendên Efrîn Bi rastî jî dewlemendiyekî xwe yê giranbiha heye. Û ji xwe aneka jî akademiyên me vedibin. Rastî jî ew derfetên baş ji bo ciwana, ji bo nifşên nû. Yanî hewl didin li ser hunereke paqij, qirekekî paqij, di aliyê meqam û solfêc û gelek tiştan de dixwazin tiştekî baş bidin, bi taybet nifşên nû. Û bala min dikişîne jî nifşên nû hemî jî Hemî bi hûn bi folklor re girêdayî ne. Yanî stranên folklor her tim dibêjin. Her tim li kesên em bêjin li kevneşopiyên xwe guhdar dikin, vedigerin. Yanî ev gelek baş e. Dema tu biçûk bû te li kîjan hunermendê ê kevneşop guhdar dikir erê? Ez ana bêjim ez gelek min li hunermendên ereba guhdar dikir. Ji ber wê çaxê televîzyonê me tune bûn, ragihandina me tune bû. Yanî li ser misecelê me guhdar dikir. Kurî em misecelê re bêtirê xwe li Mihemed Şêx û Seîd Yûsif guhdar dikir. Her timî bavê min kasêtê wan tanî. Tanîn malê. Bes bêtirê xwe kasêtên me bêtir birî. Bes heta anaka jî ez lê guhdar dikim. Heta niha jî hûn stranê berê stranê wî jî hûn jê xwe nebûn. Her ez dirim ciyekî jî stranê Mihemed Şêx ez gerek bêjim. Xebatê akademiyê ê li Rojava tên kirin mesela hûn dişopînin çi astê de yê li gorî we hêvî çawa bi we re ava kiriye? Kî de hêviyên me mezin in helbet wê hêviyê me mezin bin aliyê van tişta. Ez karim bêjim emrê me 10 sal e nava şoreşê de. Yanî dema me dest bi şoreşê kiriye emrê me tê hesêb di aliyê kar û xebatên de. Yanî emrê zarokekî emrê 10 sal bi çawa bi hêdî hêdî mezin dibe û fêr dibe. Rixmî wilo jî gelek tiştên baş çêbûne. Nexasim di aliyên yên bijîn Hîlala Zêrîn, aliyên xweser, aliyên jin, ana akademiyekî ji xwe akademîk li Dêrikê jî vedibe û ana yek li Hesekê jî vedibe. Munafeseyê kî xurt be. Ana hinek netew hene dema li kevneşopiya xwe vedigerin dirim zorê em bêjin ji devê hinka yek dido ixtiyar dibîsin. Ê me hîn zindî ye. Weka te herêma Dêrikê hîn ew bingeha jiyanî ji ber ku xera nebûye ji bo wê ew stran hîn zindî ne mero kar bi rehetî bêje. Ji mero wana tîla akademiyê ji bo hinkî dijî pêş kevin. Ne ku yanî em dikolin û ya tiştêk kevnare em derxin tiştê ku winda bûye em derxin. Tiştekî baş ji bo akademiyê hazir kirine. Wek min got jî tiştên wê tiştên ne ne normal gerek bidin van şagirtan. Gerek li ser bingehekî resen werin avakirin û hêviyên me hene jî kesên tê kar û xebat dikin wê vî tiştî ava bikin. Navenda Mihemed Şêxo jî li wir min kar dikir. Hîn jî gelek cara ez dirim wir. Dema ez dihatim provayê we koma botan jî wek akademîkê û hevdu de elimand û meqam, nota, derzê notayê we dida hevdu. Komê me jî herêk akademîk ne. Rast e di aliyê koma jî herêk komekî ji se Efrîn bigir hetanî Dêrikê komên me em bêjin yanî em ne pir qas ast tune bû. Lê kesên ku tevlî me dibir bûn hêdî hêdî me wan fêr dikir jî bi rastî. Lê ne wek asta akademiyê bûn tiştê ku me girtibûn me hevalê xwe fêr dikirin. Yanî ew bû wek bingehekî rast e. Lê akademî wê hîn baştir be, wê mamosteyên hîn baştir ji bo va şagirta helbet wê werin. Ji xwe piştî sê salan, ez bêjim sê sal in akademî wê nifşekî baş derkeve. Em jî hêvî dikin. serkeftinê ji bo Em jî hêvî dikin ku nifşekî baştir derkeve. Strankê din em bêjin ya. Em ê strana Mihemed Şêxo bêjin. Ji ber te qala Mihemed Şêxo kir. Kerem bikin. Strana wî jê hez dikim a pêşkevin em serfiraz in. Miletê Kurdî. Pêşkevin em serfiraz in miletê Kurdî. Bijî strana Ehmed Şêxo. Gotinê Ehmedê Mela Ehmedê Namîn. Ji xwe awaz û stran jî ê Mihemed Şêxo ye. Her bijî. Gelek ji vê stranê hez dikim bi rastî. Ev zû did ez biçûk bûm koma çiya hatibû cem me em çûbûn seyranekê. Sûr derxistin. Dest bi stranê xwe kirin milet dihat digot ew dengê me dibîst hûn hûn bûn. Henî wê çaxê kîjan ji wan bû nayê bîra me yê nirxandin kir. Belkî memo be. Ku gelkî baş te dî wextê dengê me tê naskirin rûyê me nayê naskirin yani dengê me bêtir belav bûye. Ê te jî dengê te li gelek çiya belav bûye. Wextê te te digot li kolanê kolanê başûr stranê got te digotin dihatin godarkirin lê nizanîbûn tu yê. Pir pir yanî wan guhdar dikir bes min negot inu ez im. Ez bi wê stranê dibêjim. Bes wan guhdar dikir erebê xwe di pir guhdar dikirin pir hez dikirin. Li dewletê din Hunermendê xwe dikim wek amûra a reklamê ji bo wê rûyê wan tê naskirin, hemû jiyana wan tê naskirin, hemî dikin mijara a reklamê. Ê me cem me ev tune yani hunermendê me jî ji me ne û ew jî. Em ji bêvîn dengê me bela bibe li hemî bêjin Kurdistanê, li cîhanê dengê Kurda bela bibe. Hêviya serkeftinê ne ji bo Kurda, ji bo gelê Kurd. Yanî Kurd gerek êdî were naskirin. Me qala xebatên xweser kirin. Ji berê de tê Rojava di komê Rojava de hunermendên jin cî digirtin. Yek jê jî xwişka we bû. Asta niha û asta wê çaxê ya zehmetiyên wê çaxê û ê niha gelo hûn karin ji me re bêjin? Helbet wê çaxê wê zehmetî hebin. Zehmetî wê çaxê derfet tune bû, cî tune bûn, em bêjin amûr tune bûn. Ciyên me wekana navenda Mihemed Şêxo hemî ciyekî mezin e ji bo hunerê yê. Wê çaxê derfet tune bû lê ana derfet helbet wê hebe. Derfetên gelek baş Ew motivasyona we çi bû? Tiştê handana we, teşcî em bêjin. Ew çi bû wê çaxê? Ji bo kar û xebat. Erê. Ya tu zane me hêz dikir em însanên în bindest in. Kurd. Bindest in û em gerek em werin xuyarî kirin, gerek em tekoşînê bikin, gerek em berxwedanê bikin. Em bi wî rihê nêzîk dibûn, rastî bi wî hestî em nêzîk dibûn. Ne ku em nêzîk dibûn em xwe meşhûr bikin yan em nav û dengê xwe derxînin. Rastî jî hemû kar û xebatên me ji bo kurdiyatayî bû. Yanî ji bo kurd kurd bên xuyanîkirin, kurd bên naskirin. Saeta we xweş. Erê saeta xweştir. We jî hûn jî bûn yek ji xelekê zincîrê we anî heta niha. Û hêvî dikin hûn bigihîjinin nifşê ê dû xwe dijî. Bandora ku di nava civakê dikin ya jî bi şagirtê ku wan mijûl dibin ya jî bi saya vê bernameya Avzemê. Ji ber temaşevanên hêja salik min qediya ji niha û şûn de wê bernameya Avzemê hevala me Nesrîn Mihemed, Nesrîn Botan wê bi rê ve bibe, wê ew bibe pêşkêşvana vê bernameyê. Ew surprîza a destpêkê te gotibû ew jî ev bû. Em ê gelkî kêfxweş bin. Dengekî tê naskirin, rûyekî tê naskirin. Û hunermendekî hêja wê vê bernameyê birêve bibe. Hevalê me jî wê li bernameyê her tim amade bin ne? Ew ê jî amade bin. Ew ê jî amade bin. Her ew jî mêvanê bername ne. Belê. Wê bername ez zanim ê xweştir be, ez bawer im ê xweştir be. Spas Aram bo te Dema ji min re ev bername tê me ava kir ji dekorê wê heta teknîka wê em pê mijûl bûn. Dema navê te hat gotin ku wê bername êdî ew birêve bi dilê min rehet bû ez gelkî kêfxweş bûm yani. Kêfxweş bûm. Wek me re zarokê xwe emanetî hinekî jêhatî bike mamosteyên jêhatî bike min gelkî kêfa min hat û ez bawer im tê serkeftî bi di vî karî de. Gelek spas Aram. Em jî keda te spas dikin. Rastî jî salekî te jî pir ked û xebat ji bo vê programê. Ê te tu zêdetir bimîna salkî. Ê me herin beş derbasî beşik dinî ragihandinê bibin. Sala te dikin. Yanî keda te em pîroz dikin, te jî kedekî baş danî ji bo vê programê. Em jî bi hêvî ne, em jî ser wê şopa te, em jî vê programê dewam bikin. Bes te hunermend ji me neştin, te hemî birin programê xwe. Hene hene gelek in rojava. Xurçka me dagirtiye. Akademiyê hûn karin. Erê erê. Akademiyê hûn karin. Xurçka me dagirtiye û hunermend pir in jî em ê tevlî program bin û gerek hûn li programê me jî guhdar bikin. Em ê guhdar bikin, bişopînin, em ê carê bên pişt kamîrê te dê em zêde dernekin. Gotinik wê dawî hebe em ji bo vê vê xelekê gotinik wê dawî hebe em bigirin û dûre em ê bi stranek we dawî li bernama xwe bînin. Em ê bi stranê bi dawî bikin. Erê. Gotina min î dawî ji xwe spasiya te dikim, spasiya hevalê me, ekîba me, ekîba li ser kamîra, pişt kamîra, ekîba muzîkê. Em jî bi hêvî ne ji xwe wek te got xelekên bê ez ê pêşkêş bikim. Bi hêvî me got dilê bîner û şopînera bi û keda te jî rastî jî em dîsa dibêjin keda te cihê spasiyê ye. Zor spas. Em karibin li gorî keda te em jî karekî baş bikin. Zor spas. Spas xweş. Temaşevanên hêja ez ê di beşekî din a ragihandinê de ez ê dîsa kedkarê ragihandinê bim lê avzem ev xeleka min ê dawî bû. Heta bernameyekî din bimînin xêr û xweşiyê de ser navê Nesrîn Botan ez vê gotinê dibêjim. Em stranekî Nesrîn Botan dawî li bernama xwe tînin. Hîzane hîzane heylê bileknê lê lê hîzane hîzane car melhemê cane Siravel kîsane heylê bileknê lê lê Siravel kîsane wey can melhemê can Dabnextê qîzane heylê bileknê lê lê Dabnextê qîzane wey can melhemê canê. Kin tenî rê te re heylê bileknê lê lê Kin tenî rê te re wey can melhemê canê Mehserkinê şere heylê bileknê lê lê Mehserkinê şere wey can melhemê canê Mehserkinê şere heylê bileknê lê lê Mehserkinê şere wey can melhemê canê. Tenîrê sor e heylê bileknê lê lê Kin tenîrê sor e wey can berhemê canê Taska binî mor e heylê bileknê lê lê Taska binî mor e wey can melhemê canê Mel serkinê dor e heylê bileknê lê lê Mel serkinê dor e wey can melhemê canê Narê bi narê narê narînê narîn canê Narê bi narê narê lo derdo bê derman o Narê bi narê narê narînê narîn canê Narê bi narê narê lo derdo bê derman o. Narîn stêra ro ava narînê narîn canê Narîn stêra ro ava lo derdo bê derman o Şewqa xwe da delava narînê narîn canê Şewqa xwe da delava lo derdo bê derman o. Ê heçê destê me bi hev tê narînê narîn.